Ew nasehel bû, ew weke teqarîrê dewlî digotin ser cînosayda bi serê me hatî wekû êzdî bi zehmet bû gelekê wextê ew ê piştî awarebûnê. Tu zanî atharê di awarebûnê gelek in ya here muhîmtirê in û nesaxiyê di nefsî li ba wan çêdibin. Gelek zehmet dîtin, gelek mirin dîtin, gelek kuştin dîtin, gelek gelekê man birçî tîhnî ji ber vê kê jî û gelek jî zarokê diwan jî hatine kuştin û zilamê diwan jî vicet ekîde wan tehemul nedikir teerrudî van tişta dibûn nesaxiyet nefsî û teb'an nedihatine îlackirin vice geleka jî xwe dişewitan întîhar dibûn bi her şiklekî. Bes piştî hingê ekîd kêm bû wextê ew senterê dema nefsî vekirîn, siha nefsiye vekirîn li vê derê li Duhokê gelek munezemat jî hatin dema wan dikirin ji alê nefsiye. Ekîd kêm bûn bes xelas nebûyne heta nuha. Eger tu me amaje bikî destpêkê çend bû û nuha çend bûn? Me jimare dikir. Jimare rastî ew cihê di manî wan heyne jimarê di wan ê serrast. Bes belkî me nebin û her wisa jî heteke me ji bare hebin ew ala erdil waqe bitirin seyda. Ji ber çi ne hemû têne mehkeme. Gelek cara meselen xwe întîhar dikin hî serê çayê xwe întîhar kirin. Bi rê ve xwe întîhar dikirin. Vê ca heta niha ededê wan yanî ew ne ededê heqîqî ew ê mewcûd li ba wan cîhatê di îhsaî. Niha çend sedê kêm be mirov çê bijît 90 sedê 85 sedê kêm. Ekîd yanî bitiriş heştî bitiriş heştî kêm bûye. Yanî mayne û lakin meşakilê di wan mixteliftir bûyne. Weke çê yanî unfil userî wa çêbûyî, betala çêbûye, wez'ê nefsî heta nuha ê geleka jî mustemir e. Yanî heke senterê dema nefsî mustemir ban û dema munezemata mustemir be ekîd wê kêmtir ban. Zor spas. Di mahîk axiftin ya varê ye.